Temaşevanên hêja ev 17 roj in Kobanî di dorpêçekî giran de ye. Li vê derê zêdetirî nîv milyon însan heye ku pêwîstiya wan niha bi avê, kehrebê, înternetê, şîrê zarokan û gelek cureyên dermanan pêdiviyên jiyanî heye. Ev 17 roj in ev tiştê ku min gotine hemî li ser Kobanî qut in. Riyên navber Kobanî û bajarê din jî qut bûne. Dorpêçekî gelekî giran e ku bi xwe re zehmetiyên gelekî mezin tîne. Ne tenê ji bo welatiyên Kobanî, lê belê ji bo bi hezaran malbatên koçber yê ku hatine Kobanî. Em niha li dibistanekê ne ku ev dibistan perwerde lê hatiye sekinandin ji ber ku bi dehan malbatên koçber tê de bi cih dimînin. Niha jî li kêlek me yek ji kesên ku ji kampa koçberên Girê Spî berê xwe daye Kobanî ku em vê carê ji wê nas bikin îro pêwîstiya wan bi çi heye yan jî peyama wan çi ye. Ji bo we wek koçberekî tu hatiye Kobanî wek Kurdekî îro pêwîstiya te bi çi heye? Slavê min hej gelek nimûneyê pir re. Em koçberê Girê Spî ne û em ne carek dide em koçber dibin. Yani em pênc caran em ji ciwarê xwe diribin. Ji ciwarê xwe dihêrim ne. Zarokê me biçûk in. Yani em perîşan dibin, koçber dibin, zehmetî derbas dibe, havîn, germa, zivistanê serma, mazot tune, derman tune, yani îşet ne îşet e. Av tê ye, yani avê xwe nêvexwarine. Em avê vexwin av gî pêk saman dibine. Derman tune ne. Piskê min nexweş e, em dibin darin. Min hukmê me em dermên bikirin, derman em nikan bikirin. Em darin em misteşfê divê derman qute. Yani zehmetiyeke herî giran li ser Kobanî çêbiye. Yani em biqas koçber hatine hêlê Kobanî û Kobanê ketî çemberê ye. Derman tune, înternet ser me qut kirin, kerebe ser me qut kirin. Ji te re bin xwarin xîdaî xeskayî gî qut in. Yani em halekî zehmetî derbas dikin. Yani em dixwazin heqê me were standin. Em vegin ciwarê xwe bi serbilindî yani bi destê gelê me Kurd were standin. Em naxwazin em bin bin dest dijmin em vegin welatê xwe. Em naxwazin em vegerin mestî me xwar be. Em dixwazin em vegerin bi serbilind em vegerin. Yani em vegerin ciwarê xwe. Em naxwazin em bêjin em bi destekî yani hurmet rûmeta em daketin vegerine ciwarê xwe. Erê pir milet vegeriya çû Reqê. Bes yani ne îşete ne. Em dixwazin em vegerin serbilind bin. Bi serî xwe bilind em vegerin ciwarê xwe. Bi şehîdê xwe em vegerin. Gelek spas ji bo te. Bêguman temaşevanên hêja ev xwesteka hemî koçberan e ku bi rûmeta xwe bi serbilindiyekê vegerin bajarên xwe û gundên xwe.